هێژمارێک ji rêhevalên helbestvan Arşefê Oskan salvegera koçkirina wî li dar xistin li bajarê Hesekê bi beşdariya hêjmarek ji rewşenbîran. Bi boneya şeşsaliya koçbûna hevalê me nivîskar û helbestvan Arşefê Oskan yê ku di 2012 di jiyana xwe jê dest da li xerîbiyê me dît em rêhevalên wî wekû erk li ser milê me yê em wî bi bîr bînin li ser keda wî, li ser xebata wî, li ser berhemên ê li pey xwe heşt bêtirî heft pertûka çavkirî li pey xwe heşt û dor şeş pertûkê ê neçavkirî jî. Di vê ahengê de kurtejiyana helbestvan Arşefê Oskan hate xwendin. Çi kesê got xebate kiribê di ber wêjeya Kurdî de û di ber zimanê Kurdî de ji mafî wî ye em wî bi bîr bînin. Dilovaniya Xwedê lê bê rehmetiyê Arşefê Oskan bi rastî helbestvanekî gewre bû, rast temen nedirêj bû lê berhemekî baş li dû xwe hişt û gelek helbestî hatine awazkirin û hatine gotin. Her wiha rewşenbîr doz dikin got her sal bîranîna helbestvan û nivîskarên koçkirî bê li dar xistin. Dara Ebdo, Hesekê.